Fatîma jineke nişteciha gundê Beytilcin yê li başûrê Sûriyê ye. Ew rexneyan li pêşveçûna zêdetir a artêşa Îsraîlê ya di nava axa welatê xwe de û çalakiyên wan ên li wan deveran digire. Ew çiyayê bi berf ê li wir Lubnan e û ev çiyayê li vir jî Îsraîl e. Berê me dikarîbû bêyî ti pirsgirêk biçûna wir. Lê niha em bi zehmetî dikarin ji malê derkevin. Em tenê dikarin bigihên vî girê li vir û divê yekser vegerin malê. Beriya hilweşîna rejîma Esed di kanûna 2024 an de herêmeke bêçek, tampon, di navbera Sûriye û Îsraîlê de hebû ku dirêjahiya wê 80 kîlometre û kûrahiya wê di navbera 0.5 heta 10 kîlometreyan de bû. Ew herêm di bin kontrola Neteweyên Yekbûyî de bû. Niha artêşa Îsraîlê navçeyeke bi dirêjahiya 80 kîlometre û kûrahiya du heta deh kîlometreyan kontrol dike. Tevahiya rûbera ku ji aliyê artêşa Îsraîlê ve hatiye kontrolkirin nêzîkî 700 kîlometreyê çargoşe ye. Saleke ku du kurên Fatîma û kurekî xwişka wê Eyşa ji aliyê artêşa Îsraîlê ve hatine girtin û ew bi hesret li benda nûçeyeka wan in. يعني ليش اخذوهن مثلا شو السبب لاخذوهن اكيد تهمين اتهام. Çima ew birin? Sedema wî çi ye? Ez bawer im tohmet xistine stoyê wan, lê ew tohmet narast bûn. Çima ew girtin? Ew kesên sivîl in, li mal razabûn, dema li mal bûn ew birin. Li gorî Neteweyên Yekbûyî piştî hilweşîna rejîma Esed artêşa Îsraîlê li başûrê Sûriyê 250 kes girtine û birine welatê xwe. Artêşa Îsraîlê jî dibêje ew kesên hatine girtin endamên komên çekdar bûn hewl dane êrîşî welatê wan bikin û metirsî jî li ser xelkê Colanê û bakurê welatê wan çêkirine. Di dema ezmûna min a zindanê ya 65 rojan de her saniyek zehmet bû. Ji ber ku em ji malbat, zarok, xizm û welatê xwe dûr bûn. Lewma ji bo kesên ku zêdetirî salekê ye li wir in û tiştekî li ser malbat û zarokên xwe nizanin, divê rewş pir zehmet be. Ji ber ku ti riyek nîne ku tu bizanibî li derve çi diqewime û kes jî nizane bi te re çi diqewime. Your Excellencies, thank you very much. We conclude now the Piştî nemana Esed çend caran şandin hikûmeta Sûriye û Îsraîlê li Parîsê û Bakoyê civiyan. Lê di daxuyaniyên fermî de tu carî behsa wan girtiyan nehatiye kirin.